Her ku diçe hilbijartinên xwecihên Tirkiyê nêzîk dibin û zextên partiya desthilatdar ya Tirkiyê akp bo ser HDP'ê zêdetir dibin. Akp li parleman tektîka rakirina parêzbendiyê ji parlamenterên HDP'ê bi kar tîne. Bi taybet berbijêrên şaredariyên HDP'ê bo bajarên mezin yên weke Amed û Wan li Bakurê Kurdistanê. Zextên AKP'ê bo ser HDP'ê. AKP'ê dema çar mehan de 312 dosyeyên tawanê radestî Serokatiya Parleman kiriye. 257 dosye li dijî 33 parlamenterên HDP'ê hatine vekirin. Zêdetirîn dosye li dijî parlamenterên jin hatine vekirin. Komîteya Destûr û Dadperweriyê ya Parlemana Tirkiyê hemû dosyeyên li dijî HDP'ê pesend kiriye. Armanca AKP'ê standina parêzbendiyê ji parlamenterên HDP'ê ye. Mebest ew e ku werin dadgehkirin û beşdarî hilbijartinan nebin. Kürtler, Araplar, Êzîdîler, Süryaniler, Mihellîler. HDP weke mezintirîn partiya siyasî ya Kurdî xwedî pêgeheke bihêz e li Bakurê Kurdistanê. Li gora pirsiyan HDP'ê bi tenê 45% dengê Bakurê Kurdistanê bi dest xistiye. AK Partî di hemû hilbijartinên berê de di rêzbendiya duwem de bûye û piştî HDP'ê hat. Parlamenterên HDP'ê yên ku zêdetirîn dosye li dijî wan hatine vekirin. Feleknas Oca 38 dosye, Pervîn Buldan şeş dosye, Alîcan Onlu çar dosye, Îmam Taşceîr sê dosye, Ayhan Bîlgan sê dosye, Huda Kaya sê dosye, Dîrayet Dîlan Taşdemîr sê dosye, Eyşe Acar Başaran du dosye. Doğrusu bu kadar önemli, bu kadar tarihi. HDP di hilbijartinên dawî yên serokatî û parlemana Tirkiyê de ku 24 ê Huzîrana 2018 bi rê ve çûbû, nêzîkî şeş milyon dengan bi dest xistibû û 67 kursiyên parlemana Tirkiyê ji xwe re misoger kiribû. Di hilbijartinên xwecehî de biriya DBP zêdetirîn şaredariyên Bakurê Kurdistanê bi dest xistibû û akp 109 şaredarî biriya qeyûman xiste jêr kontrola xwe.